Di bin dirûşmeya Bi yekîtî û rêxistinê em mafê kedkaran diparêzin, Yekîtiya Kedkaran konferansa xwe ya duyemîn li bajarê Hesekê li dar xist. Di konferansê de zêdetirî hesar delegeyan ji saziyên Rêveberiya Xweser, Tevdem, partiyên siyasî û şêxên eşîran beşdar bûn. Di konferansê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Yekîtiya Kedkaran, Koordînasyona Jin, Konfederasyona Rêxistinên Civaka Demokratîk, Tevdem, Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran û Meclisa Jinê ve hate kirin. Axêveran diyar kirin ku ev konferans di têkoşîna ji bo nûkirina pabendbûna bi prensîbên edaleta civakî, wekhevî û parastina rûmeta mirovan de gaveke girîng e. Konferans bi hilbijartina Meclisa Giştî ya ji 20 endaman û hilbijartina serokên hevbeş ên nû yên Yekîtiyê bi dawî bû. Jinê me yê ku dirin tên îstixlalkirin ji ber şawîş, hîn ew zihniyeta şawîş heye. Em bi him bi him em dixwazin ino em vî tiştî rakin ji holê. Em miamilê xwe me hewl da ku em yanî saetên wan hinkî me kin kir, me hinkî fonê wan zêde kir, wextê wan ê îstîrehetê me da wan û em înşallah me bigihên yanî hejmareke gelkî mezin ji rêxistinkirina kedkaran. Taban ve nîtaca karê me yê a van du sala. Em giştik kesaziya Hesekê û saziyê Şemal we Şerq Sûriye giş. Em giştik teawunê dikin destek bi dest. Em kar dikin ji bo xatirê ino kedkarê me bigihên nîtacek baş, merhelak baş ji we'yê, ji kar, ji xidmetê.